Silav ji we re bînerên hêja. Hûn li ku derê li me temaşe dikin dem û çaxên we xweş bin. Bernameya lêgerîn îro hatiye bajarê Hesekê. Da ji we re behsa du dayikan, du xwişkan û du jinan bikim. Ku tevî ku temen mezin in jî lê di şerê berxwedana Bendava Tişrînê de her du dayikan bi hev re berî dan Bendava Tişrînê û piştgirtiya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê kirin. Îro di nava bernameya lêgerîn de em ê wan dayikan ji nêz ve nas bikin, jiyana wan ji nêz ve nas bikin û berxwedaniya li Bendava Tişrînê de kirin. Em ê bi hev re di vê xeleka lêgerîn de nas bikin. De ka em bi hev re derbasî mala wan bibin. Niha jî em digihêjin mala dayikekê ji wan dayikan. Em destpêkê li cem Yadê Zekiya bin, piştre jî em biçin cem Yadê Hediya. Ekîd niha Yadê li bendî me ye. Malê. Çawan e? Ehlen û sehlen. Hele hele. Me bêriya me bêriya we kiriye û çûna ser sedê ya me çi bêriya. Ji wê demê de me hevdû nedît tu wezû Yadê. Baş televîzyon em te dît. Gelek spas. Çawa Yadê tu baş î? Başin Hemza sağ. Halê te, siheta te? Başin Hemza berat sağ bî oğlum birkî başin. Xêr hatina we dikê. Wey gelek spas. Ez îro kêfxweş im carek dest hatim. Em jî kêfxweş im. Xwedê çav te ketin gelekî kêfa me. Wey gelek spas Yadê kamrûn in li vê derê. Gelek spas. Yadê îca berî em wan bîranînên xwe nî bendava Tişrîn vegerînin em hinekî ji temaşevana re bidin xuyakirin. Yadê Zekiya kî ye, ji ku derê yî, eslê xwe dayika çend zarokan e. Hinekî ji min behsa jiyana xwe bike. Ez ez berê li beleda bûm. Beled min Hesekê bû. Ez Zekiya Mihemed Tedî a Hesekê bû. Ez li Hesekê ez mezin bûm û çî bû uca taliyê mintîqa Dirbêsiyê hêla Kîkar hatin min xwestin. Çend salî bû? Ez 18 salî bûm. Erê. Hatin min xwest 18 yanî ketim bîsta de. Bê 20. 19 20 bû. Elmuhim rabû bi ez çûm wê mentîqê ez wê de bûm. Em însankî wekî çilo yanî yanî gelekî zehmet bû. Gelekî zehmet bû zimanê me wan ne şibiyan hev ev ne min ji wan fehm dikir û ne wan ji min fehm dikir. Weka ana te dê vê ana ê me yî dirin Elmanya. Erê te Zimanê xwe diqulipînin. Zimanê xwe diqulipînin. Eyn em wilo bûn yanî min tiştek fehm nedikir ji wan û ne wan ji min fehm dikir yanî gelekî zehmet bû. Ê em bi beleda bûn, em bi karebe bûn, em bi yanî av bûn. Ê em çûn wê dekê em em çûn gund erê gundê nêzîkî Dirbêsiyê bû. Navê gund Farqînê bû erê. Em çûn yanî bi min zehmet bû. Min ava hêlê nedîtibû. Ez min bê karebe nedîtibû wek însankî dibû bi şev min digot qes kûr bûm. Berê van lempa yanî wilo bû erê. Elmuhim em ewidî. Em çûn ava hêlê, em ewidîn di tariyê diman. Zarokê min yanî 10 zarokê min çêbû. Maşallah Xwedê wan bihêle. Bi heft keçik û sê lawik. Erê elhemdullah û min va min Bir zewicîne û ana ez û keçika xwe tenê manê. Hevjînê te? Hevjînê min jî bi ev çar salî wî çû rehmetê. Li ber derî bîrek kola ji bo xêrê û bi wê bîrê kontak bû û çû rehmetê. Lê te bê jî tu sax bi Rebî re. Îca niha tu keçika xwe di malê de. Ana ez û keçika xwe tenê di malê de ne erê. Tu karî dike? Ez di seroka komînê me, ez endama PYD'ê me, ez a cewherî me û tu bê çi jî ez yanî alîkar im bi her tiştê. Ez xwe nadim alî ebeden. Erê wele. Û ev teqrîben 47 salê me em di nav vî karî de ne. Zarokê min tune bû ez di nav vî karî de me heta ana. Ez êm heta ez wilo çarpîka jî bimeşim ez ê di nav kar de ez derve ebeden. Edê emrê te niha çiqas e ya? Emrê min 67 ketî 80 jî. Sax bi Rebî. Yadê me destpêkê hinek behsa bîranînên xwe nî bendava Tişrîn kirin. Îca dema şerê li bendava Tişrîn hat destpêkirin li heştê çile de. Çi hişt ku wilo ew refleks ew redfe'l li ser derkeve hûn berî bidin bendava Tişrînê? Heval me çi yanî me heval şervan me tanî ber çavê xwe me êrîşî Tişrînê kir. Yanî me digot çi bibe em ê herin. Yanî tim reşê wan li ber çavê me bû. Erê em dij em me berî da Tişrînê. Em ji Hesekê ewel yek em derketin. Hûn di grûpa destpêkê de hûn heşê çile çûn. Ebede erê em derketin em çûn. Yanî em diçûn bi govendê xwe em bi dîlanê xwe û teyare ser serê me. Bi govendê xwe û dîlanê xwe halo teyare li ser serê me bû jî em yanî tirs hebû em nabên tin nebû. Bes yanî ev şervanê me dihatin bîra me tirs dilê me derdiket. Me digot me qe em ji wan çêtir in zarokê me ne. Min got me em ji wan çêtir in. Me wilo tim reşê wan li ber çavê me bû, ber vê sermê, ber vê yanî bêxwediyê teyara yanî zehmet erê. Berxwedaniya li wê derê yanî bîranînek çawa di dilê we de çêkiriya dê? Cihekî çawa di dilê we digirt bendava çi? Meselen berî ev şerê bendava Tişrîn were dest pê kirin. Tu çûbû bendava Tişrîn yan jî te pê bihîstibû? Na min pê bihîstibû. Em çûbû jî nedihat bîra min nedîtî yanî. Erê me nedîtibû yanî. Me digot me herin yanî mesel me herin wê de wê mentîqeyê jî bibînin û em ê mesel şervanê me tê de me wan bibînin û em me yanî me êrîş kir em çûn yanî em tirs em netirs yanî ebeden. Wala te digot ew wek yanî wek çê me digot bê herin cebhê. Min didî bînerên hêja ez bi xwe jî şahidê yadê bûm dema ku Balafiran lê dida hûn baz dan diçûn wedilîlan li wan dera. Erê. Yanî çima wedilîlan yadê di demekê de ku balafir li nava gel dixist, li derdora we dixist, dixwest ku tirsê di nav dilê we de çê bike. Yanî caran li dinyayê nehatî dîtin ku meselin dayikên weke te temen mezin bin û berî bidin wî şerê. Erê. Heval me me wextê teyarê lê dixist me dilîran me baz da me dilîran me got ji bo dengê me her şervanê me ji bo şervanê me jî kêf bikin. Ji bo yanî ew jî xurt bibin kê bû. Fiilen jî wextêk dihatin ji me digot dengê lîranê we tê we em gelî kêfxweş dibin. Em jî awilo bûn. Hestekî çawa gor çêdibû yadê dema te dî hûn diçûn nêzîkî şervana we moral dida şervana dema ku ew şervan dihatin cem we we maş dikirin we hemêz dikirin moralek çawa gor çêdibû? Welleh heval ez ji te re bêjim yanî wextê şervanê me dihatin cem me yanî yanî kes nizanibe em çilo dibûn. Yanî em ber wan nedigiriyan bes dilê me tije dibû, tije dibû, tije dibû. Bes me yanî me wan dikir himêza xwe. Tiştê cîranekî me me nizanîbû li wir jî vi malbata yê got wele meh û nîvek lawkê me em nizanin bê li ku yê. Wextê ke em çûn ê ez şervana ketim fiilen min digot bera ez we nebînim wextê hatin. Me dî wextê hatin ez rûniştim, ez çavan ketim ez cî di rûniştim. Wilo mala min ê wilo yanî bine bera miletê me ji xwe ji bo bibînin û bibîzin ji bo zanibin ku miletê me de giş şervanê me derketin giş herî giş av bê bê av bê xwarin mabûn ha sê roja bê av û bê xwarin di wir di mabûn di bin erd di mabûn bine. Ez cî di rûniştim wextê gimidî heva şervanek me derket cîranê min bû. Min dî hat ser serê min got xaltîkê. Wextê got xaltîkê min awa nerî cîranê min ê. Ê ez nema zanim laşê min giş ricifî bes ez negiriya. Min wî himêz kir û wî min maçî dikir û ew giriya ha giriya çav min ket. Wî min maçî dikir û wî maçî saetekê wî xwe di himêza min bernedida û li pî min rûnişt. Erê bê av bûn îca av hevalan te dî me av anî û ez ketim basê ev te dî ev piskewît û lo wek Te xwest moral bidê şervana te. Min got heval ka kertonkê bid min. Kertonek da min ew piskewîtana li wan şervana weza erdin digot ya dê em bê xwarin in, em bê av in. Yanî em gelekî yanî em çi bikin jî. Em wek me tiştek nekir ha. Rastî jî yanî şerê ku di berxwedana bendava Tişrîn de hatî kirin bînerên hêja yenî dema ku gel berê xwe da bendava Tişrîn di demekê de ku her tişt li ser hêzên Sûriya Demokratîk hatibû qutkirin lojîstîk bîle heta hatibû qutkirin di demeke wiha de vî gelî berî da bendava Tişrînê û piştgirtiya wan şervanan kirin piştî ku vî gelî berê xwe da wê bendavê rê hat vekirin û êdî Ew şervan jî moral ji hêza we girtin yadê. Ez gelek kêfxweş bûm rastî ku îro me li gel hev hinekî bîranînên bendavê. Tu dixwaze dawî ji me re tiştekî bêje? Ya ehle û sale welle ez hatina we ez gelkî kêfxweş bûm hevala ji wana. Yanî ev çend sal me hevdû nedîtiye ev çav te ketin ez gelkî ca Ehmed ji min re got te dî got welle hevala ciwana bê miqabelê me bike ez ji dirbêsiyê û berf û ecêb li erdê bû wê hevala ciwana bê min got bi Xwedê çilo bû ez ê herim. Muheme kir ne keçika min got Xwedê ez ê herim ez li vir namînim. Ez ji bo te yanî ez hatim û ez gelkî ez çav te ketim ez gelkî kêfxweş bûm. Ez gelkî xweş bûm yanî ez silav û rêz ez li vî miletê Rojava gişî dikim û ez li Serok Apo ji vir heya Irmal ez ez silav dikim û ez şervana silav dikim. Û bijî Qesedê û bijî Qesedê û bijî Qesedê û heta em sax bin em pişta Qesedê bernadin heta em sax bin. Bi vê vê emrê hanê ez ê rajim sîleh û bera dû pişta Qesedê bin. Ez bernadim bera dijmin dilê xwe xweş neke. Xweş neke yanî em dû wan venagerin û înşellah em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin. Her bijî ji te re yadê. Her bijî ji bo te jî, ji bo keda te jî, ji bo xebata ku tu heta roja îro jî tevî bikî. Ya ehle û sahle ser çava çi bê ser milê me ez ê bikim heya dikaribim û bi Xwedê nigê min tune min jî ez hebê hebê min ser ken dixwim û ez dirim. Welle derna heval ji min ve yadê neyê min got ez ê bêm çilo neyê welle. Ez ji wan re dibêjim derna tişt dikin bêyî min dirim. Ez wan şer dikim dê çim bêyî min dirim. Vê yadê welle qêmişî te bikim got na qêmişî min bikin ez ê bêm. Û înşellah em venagerin û înşellah em ê bi ser kevin. Gelek spas ji bo te her heviyadê. Ser çavan û ser çavê matirê giş. Bînerên hêja rastî jî heger ku em behsa berxwedaniya li bendava Tişrînê bikin bi saetan jî têra me nake ku Em pesin û berxwedaniya wê bendavê bidin nasîn. Ji ber ku ji heft salî ta bi heftê salî, lê belê li ser bedena bendavê ji zarokên kêmî sê salî û dayik û bavên jorî 80 salî ku bi kopalên xwe tevî nexweşiyên xwe nî giran jî dihatin wê bendavê. Îca taybet jî di nava vê berxwedanê de jinan serkêşiya wê nobeta bendava Tişrînê digirt. Me behsa Yadê Zekiya kir. Îca niha em ê behsa xwişka wê Hediya bikin. Hediya jî ew xwişka xwe Zekiya bi hev re dirin her derê. Çi meşek hebe, çi civînek hebe, li ku derê werê xwestin şerek bijî, bi wî temenê xwe nî mezin jî tevlî şera jî dibin. Rastî jî ji bo wê jî me xwest em van her du jinan, her du xwişkan bikin mêvanê bernameya xwe. Îca va niha em giyan mala Yadê Hediya da ku em hîn bêtir jiyana wê nas bikin dest pê kir piştre jî Berxwedaniya li bendava Tişrîn hat destpêkirin ku çar caran çûn wê bendavê nobet girtin, dewrî hev dikirin, çar caran çûn ew xwişka xwe bi hev re. Em ê çîroka wan ji nêz ve nas bikin. Ka em derbasî mala Yadî Hediya bin. Merheba Yadê pêşwaziya me ne ye. Çawa ye? Sağ Hela qurbanê. Hela. Wey gelek spas. Em jî gelek kêfxweş bûn. Ya dayika me nî çavşîn. Ya dê tu vî tu va çavê xwe nî xweşikî şîn hatî naskirin ha. Gelek spas. Em ji derve rûnin îro rokek xweş derketiye. Yadê rewşa te baş e, tenduristiya te baş e? Xwedê elhamdulillah em baş in sax be. Wala li gor vî kar û xebatê jî dikin elhamdulillah em baş in. Yadê destpêkê dixwazim hinekî jiyana te nas bikim. Yadê hediya kî ye, ji kure? Te dî yadê Zekiya em çûn serdana wê jî wê jî hinekî bîranînên bendavê bi me re parve kirin. Îca berî ku em behsa bendavê bikin hinekî em te nas bikin, jiyana te nas bikin. Emrê te çiqas ê çend zarokê te hene? Tu çi xebatî dike? Yadê ez kar û xebatê kongra star dikim bes a hepe jî ez cihê xwe di wir de digirim. Erê. Jiyana min çilo derbas bû ez bi xwe li beleda mezin bûm. Û ez himê ez çûm cem layê apê xwe. Ez çar sala li gund mam ez ez vegeriyam. Ez gelkî li gund nemam zarokê min şeş in pênc lak û keçikek in. Xwedê wan bihêlê. Sabir in Xwedê emrê we jî dirêj bike. Em bi xwe li beleda mezin bûn. Mala min li beled bû. Kar û xebatê xwe nî ê çûkanî ya ê. Tu niha hem xebatê kongra sar dike hem ê HPC jî dike. Ê HPC dikim eh ez her du jî dikim. Hûn derdikevin ser haciza û. Xwedê ana em derketin ser haciz di vê çika sersalê de em em deh roja Em ser haciz bûn, xwedê baran bû, serme bû jî. Na wela li cem gelkî xweş bû. Carna hevalê me gişa digot bera dayikê bi emr temerê xwe mezin dernekevin bes bera dayika Ehmed tenê derkevin. Min digot erê temerê xwe mezin in bes dilê min dilê ciwana ye. Bi rastî jî heya yanî çiqasî ez ez nabim ez temerê xwe ne mezin im. Bes dilê min dilê ciwanan yanî çi kar min bê xwestin ez ti carî ez ez tim derbas wî karî dibim ez naxwazim. Emrê min 65 e. Evet sağ ol Rabbî Xwedê emrê wî dirêj bike. Yadê em hinekî behsa berxwedana bendawa Tişrîn bikin. Hûn roja destpêkê çûn. Hûn çend carî çûn? Hûn çar cara çûn? Çar carî çûn. Tu Yadê Zekiye her tim bi hev re bû. Çima her tim tu Yadê Zekiya weke du xwişk bi hev re dirin her derê? Yadê Zekiya got em çûn Serê Kaniyê jî 2019 dema şerê Serê Kaniyê û Girê Dîs pev re bû. Hûn çûbûn nobeta wê derê? Em çûn dîsa ke em du carî çûn. Em carkê 15 roja man carkê pênc roja man. Li Serê Kaniyê. Serê Kaniyê e. Yanî heval kûdekê bixwaze em her du bi rastî em em dirin. Em xwe ji tiştî nagirin. Ne tirs dikeve bala me û ne em ditirsin. Em dibê ma çima wextê bi bedava Tişrînê em destpêka em nih çûn. Tedî hevala got tedî îro bedav heye bi rastî me got me mêher. Gelek miletê me bi rastî xwe hinka xwe da ber û hinka xwe neda ber. Bes ême çi gava diçûn ême em hazir bûn. Carna heval aciz bûn digot ma tim hûn min digot bere qemê herin. Ma em şiwan şervanê xwe li çeberê şer de ne çêkirin. Ê bi rastî wextê ge em derbasî bedava Tişrînê bûn destpêka a cara ewl em çûn. Bi rastî jî ne şev û ne bi ro em Me agir dida dadida em li ber agirê xwe bûn, kêfxweş bû, dîlan û reqs û çêk bû. Yanî teyare li dora me dixist ne nedixist. Bi rastî te jî te carna muqabele min dikir ez em diçûn heya nêzîkî sedê jî. Yanî teyarê lê carkê ewlo te muqabele min dikir avêt orta sedê. Ewa ji bîra min neçû. Bi rastî em em natirsin. Em çilo em natirsin ji ber ji destpêkê de Ev 36 heft salê me em nav kar danê me tirs avêtiyê. Ji ber çi me tirs avêtiyê? Em dibên gi heya gi hevalê me gi di çemberê şer de bin, gi zarokê me ne, mesela giş ê xwehê me ne, ê ahlê me ne, ê rojava gişî ne, giş dibin zarokê me. Îro wextê gi em vê vê hecana xurt em bi ji bo van şervanê xwe nekin. Ma ew jî ne zarê xwe ca xwe û bavê xwe ne. Ew jî di sermê de, di germê de, di çemberê şer de ne ji kêr dikin. Ne ji milet re dikin, ji rojava re dikin. Ji her kesî re dikin. Divê em jî ti carî em nebên ev kar hat pêşiya me em vî karî nekin. Em ê bikin heya niqutek xwîn di canê me de hebe. Ji ber çi? Lê qîz û xortê me îro di ana di vê sermê de di çemberê şer de ne. Ma ne zarokê me ne. Gerek em ti carî em nebên îro vî karî nakin. Me soz dayê heya noqutek xwîn di canê me de hebe, em ê pişta şervanê xwe bin, em ê pişta qeseda xwe bin. Ji ber ku Seda Tişrînê çilo bû, bi rastî ji wextê ku hevala ewil got Seda Tişrînê me navê bihîstibû bes me nizanîbû bê çi heye. Em destpêkê em derbas bûn Seda Tişrînê em hevala got bine mişwar bêjin got teyare heye li pêşiya me dixile. Destpêka ewl em çûn ev beden teyare davê dûra me bes li me nedixist. Em wir wê çaxê em şeş heft roja man em vegeriyan malê. Em vegeriyan malê dîsa kê hevala got te dî meselen Qamişlê bû, Amûdê bû, Hesekê bû carê bajar bajar em diçûn ême em tim diçûn. Hevala digot nedigot niha min got ême em diçûn. Me digot mê herin. Destpêka di dua em çûn teyarê li pêşiya me xist. Em meşiyan. Hevala got bine got kes netirsê û bera seyarê seyarê we nesekinin bimeşin. Got hûn sekinin wê li we xînin. Na em meşiyan. Em meşiyan em daketin wextê daketin hevala got ecele. Got ecele got seyarê me giş sekinîn got ecele jê dakevin Giş pev re bimeşin ha. Yeko yeko nemeşin. Wextê ku yeko yeko bimeşin bi rastî ku ne baş e teyare li wexîn. Em giş ecele bazdanê em em diketin qewê wê dekê. Destpêka wextê karekî me hebû em diçûn wî karê xwe jî. We li wê derê piştgirtiya şervanan dikir. Me piştgiriya şervanê xwe dikir wextê em diçûn bi mûrar û bi lîrandin û bi çepka. Xwedêk şervanê me digiyar me digo dengê dayika dihat me digo bi rastî jî digo mûrarê me gelkî xurt dibû. Digo mûrarê me gelkî xurt dibû. Em diçûn wî karê xwe em dihatin li vegerê jî digo yala kes nemeşe dîs bigên hevdû û ecele herin. Xwedê ez ne mero pesnê xwe bide em dê belkî me ji ciwana bêtir Lez dikir me ecele dikir. Rast ya yanî me bi çavê xwe jî rastî jî taybet dayik. Yanî yên ku wilo bi temen mezin bûn jî pêşengîtiya nobeta li bendava tişrîn girtin. Rastî jî êdî hûn bûn mînak. Ya dê ez vê jî pirsim niha hertim em behsa şerê gelê şoreşgerî dikin. Me behs dikir lê li ser rûyê erdê pêkanîna wê pir kêm bû. Lê di şerê bendava tişrîn de wateya şerê gelê şoreşgerî rastî hat. Pêk anîn. Gelo di nêrîna te de heta çi astê ev şerê gelê şoreşgerî li Rojavayê Kurdistanê û şerê bendava Tişrînê de bi cih bû? Zan wextê destpêka ana li hemû dewleta vê seda Tişrînê bi rastî mûrarekî xurt da. Bû mînak. Mûrarekî xurt da. Ji ber çi milet kes netirsiya. Grûp grûp wek niha me got grûp grûp bi derbasî dibûn. Yanî bi rastî jî ê dewletê ji derve li hemû kesî te dinerî digot çilo yanî ev miletaya wilo derbasî vê seda tişrînê dibê çilo natirsin. Ji ber ku wextê ku em me ev tirs xwe çêkira û em neçana seda tişrînê wê seda tişrînê wek Efrînê ji destê me biçaya. Bi rastî me me qewetek qewetek da xwe me yanî ez bêm wek hesin wek wek tehtê em netirsiyan me got em natirsin îro berxwedanê gi seda tişrînê ji destê me çû wê her de ji destê me here me got bera ji destê me nere bera qe em ji van şervanan ne çêtirin em her nuqtek xwîna wan em nizanadin bê nizav çi em tirs nehat bala me me got em ê pişta şervanê xwe bin heya em karibin. Îro şervanê me di wir di çemberê şer de bin û birçî bin, tî bin. Ji me re bi çi ye? Ji me niza bi çi ye? Na me pişta wan girt, em derbasî cem wan dibûn, kêfxweş bûn, em bi lîrandin bûn, em bi kêf bûn. Ew jî bi kêf mûrar, ew jî mûrarekî wextê ku di gima wan didît, hewlo me himêz dikirin digot ev dayikê me bi rastî jî mûrarekî xurt da me. Rastî ye, me bi çavê xwe jî rastî jî yanî her kesî Çûna wan hebû lê nedizanîn wê vegerin an venagerin. Rastî jî yadê yanî em çiqas behsa berxwedaniya bendava Tişrîn jî bikin bi saeta ji têrê nake ku em êdî vê meselê nîqaş bikin. Di dawî de tu dixwazî çi ji me re bêjî ji ber ku em hêdî hêdî tên ber bi dawiya. Ez dawî de ez çi dixwazim em heya niqutek xwîn di canê me de hebe em pişta şervanê xwe bin û em pişta Rojava bin û em pişta em bikin ev dijminaya cî warê me negire. Ez ba her kesî dikim çi ji me bê xwestin em amade ne em hazir in. Em ne xwe nehêlin ku ev dijminê hov îro têkev cîwarê me û cîwarê me bigire. Bera wek Efrînê, wek serê kaniyên me neyê. Ana tu dibînî miletê Efrînê ê serê kaniyê meselê ê hebûnan hebû ji xwe re ke xanî kirîn ketin xaniya ana em tu li wan dinerin ê min xeyma ê min xeyma ê wer cahanê helo berf li ser çadirê xwe didan alî giştik zarokê biçûk bûn derdiketin digorin li halê me binerin ma yanî qey Em bi êşa wan nahesin. Em jî bi êşa wan dihesin, em jî dilê me diêşê. Ê îca me jî wilo me ev me ev qewe da xwe em çûn seda tiştînê ji bo ku wilo li me neyê. Ji bo ku seda tiştînê ji destê me nere. Ez dîsa ez ba her kesî dikim. Çi çi bê ser milê me. Em hazir bin û em amade bin û em ji van qîz û xortane çêtirin, giştik zarokê me ne û heya em karibin rih di rihê me de hebe em ê kar û xebatê xwe bikin û dîsa kê ez bêjim ev sala ge em nuh ketin sala nuh sala 2026 em em pîroz dikin û îşala di vê sala di vê sala nuh de em tişkî xweş bibînin û em serokê xwe di nav xwe dibînin. Îşala em serokê xwe di nav xwe bibînin. Em kêfxweş bûn ku me serokê xwe jî di nav xwe dî û îşala wê rojava xweş bibe û ez spasiya we dikim bi xêr hatina we Zor spas, gelek spas yadê. Hele yadê qurbanê. Niha jî em digihêjin dawiya bernameya xwe. Careke din zor spas ji bo te û xwişka te yê ku bûn mêvana me. Sax biridî em jî spasiya we dikim. Gelek spas. Bînerên hêja. Jinan di nava şoreşê de şoreşa xwe ava kirin. Jin pêşengîtiyê di her qadê de dikin. Di şerê li Bendava Tişrînê jî dayikên bi temen mezin pêşengîtî ji wê nobetê re girtin. Îro çiqas em pesnê van jin û dayikan bidin em kêm dimînin. Bi hêviya ku we di bernameya lêgerîn ya vê xelekê de kêliyên xweş bi me û her du xwişkên delal re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din her çaw dibin.